چیرۆکە باوەڕنامە مردنێ خەلەکە چارە. نویسکار زارە ساڵح. بوهار بوو دەردۆر تەف دەشین دەکرد. ئەرد هەموو هاتبوو خملاندن بجۆرەیەن شیناهیێ. کولیلکێن سپی و زەر نەفەل و عەندەکۆ قامەکێ بلند ببوون. کولیلکێن نیسانێ لە هاوێردۆر بوون. پرپریکێن ڕەنگەرەنگ ji kêfa gulbiharan perî dirêjtir kiribûn. Ji nav daran dengê çûk û tayrikan jîngeh bi hest û jîndar kiribûn. Asoyeke bihuştî bû ku mirov yezdan li her deverê pêşwaz dikir. Memo jî li ser tilmanekî bû. Li vê tabloya sûriştî meyze dikir bi çavên hezkirinê. Hîn wilo dît va mehîneke spî bi alî wî vedê. Li ser piştê keçeke mîna horiyan e û devliken li wî dinere. Giha ber wî û sekinî. Memo û wê kêlîkê çend pêveşîn hatin û hema xwe dît ku weke pilinkekî xwe çip kire ser pişta mehînê. Xwe bi newqa wê kezî zerê girt. Mîna pêlên ava derya diçû dihat bi beza mehînê re. Her pê dihesiya ku beza wan xurtir dibe. Bêhtir lê xweş dihat. Wê xwe didît ku ne li erd e û ne li asman e. Hestekî xweş û şêrîn e. Lê her wî xwe pêve zeft girtiye û bi hev re pêla wan diçe û tê. Memo bi çavê xwe bawer nedikir. Lê ya ku herî ew matmayê hiştibû ku ev zerî wêneyek bû ji wê pîreka ku îro ew dîtibû. Carekê pê hesiya ku gelekî xurt diçin. Weke ku mehîn serî ji wan stand û wilo ji banî ve hate xwar. Qîrek da û êdî ji xwe wişyar bû. Çavê xwe vekir dît ku va birayîyê biçûk destê xwe li pişta wî dixe. Baş e. Sukra wî qurimî bû, deqeke ferehî şil li ser balgihê wî bû, xuya bû devî mabû vekirî. Cilê wî şil bûn, êdî bi lez û beriya ku kesek wî bibîne berê xwe da ser şokê.